Di mijareke din de Ofîsa Rêxistinî ya Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem ya Kantona Cizîrê civîna xwe ya salane li dar xist. Civîn li hola Navenda Çand û Hunera Mihemed Şêxo bi beşdariya hevserokên Tevdem û hevserokên Yekîtiyên Civaka Sivîl hate lidarxistin. Di civînê de perspektîfên Rêber Abdullah Ocalan hatin xwendin. Her wiha hevseroka Tevdem Rûken Ehmed diyar kir ku tevî êrîşên dagirkeriyê wan di sala 2023 de gavên girîng avêtin. Rûken Ehmed teqez kir ku wê bi xurtkirina rêxistinbûnê planên dijmin û dagirkeriyê têk bibin. Di civînê de rapora salê ya kar û xebatê hate xwendin û ji aliyê beşdaran ve hate nirxandin. Beşdaran teqez kirin ku wê di sala nû de felsefeya Rêber Apo têkoşîna xwe xurttir bikin. Cezayên ku li hemberî Rêber Apo têne birîn û bona dewletên.